Wezareta Perwerdeya Lubnanê rêgirî li pêşiya xwendekarên penaberên Sûrî girt û ji dibistanê fermî hikûmî dûr xistin û rewşewaniya diravî xirab e û şiyaniyên wan yê aborî xirab e û ew derfet nîne ku dibistanên taybet bixwînin. Çalakvanê Kurd ku bi xwe ji xelkê bajarê Efrînê ye û penaber e li welatê Lubnanê ji malpera Rojava News re da zanîn ku rêveberiya dibistanekî fermî hikûmî li paytexta Lubnanê Beyrûd destpêka demsala nû ya xwendinê de rêgirî li pêşiya zarokên penaberên Sûrî û di nav de jî zarokên wî girtiye û ew yek piştî 5 salan ji xwendinê duê dibistanê de. û rêveberê dibistanê ji wan re gotiye îro biryara qedexekirina berdewamî dan bi xwendina wan di dibistanê de ji Wezareta Perwerdeyiyê ya Lubnanê ve hatiye û diyar kiribû ku ev biryar hemî wan welatiyên Sûrî li xwe digire ku bi meramkar yan jî penaberbûnê piştî şoreşa Sûriyê û li welatê Lubnanê bicih bûne. Şêxwa Rosa got piraniya wan welatiyên Sûrî şiyaniyên wan yên diravî lawaz e û nikarin zarokên xwe bişênin dibistanên taybet û ew bi zorê berdewamiyê bi jiyana xwe didin û ev biryar hemû zarokên penaberên Sûrî li Lubnanê ji xwendinê bêpar dikin. Şêxwa hewara xwe û penaberan deriya malpera Rojava News re digihîne Wezareta Perwerdeya Lubnanê û rêxistinên mafê mirova û rêxistina cîhanî UNICEF ku bi hewara zarokên penaber werin û çareseriyekî ji wan re bibînin. Mafê xwendinê û fêrkirdinê û perwerdeyê li gorî çarnameyên cîhanî derbarê mafê mirov û mafê zarokan û rêxistina UNESCO mafê her kesekî ye û bêparkirina zarokan ji xwendinê dê nifşekî bê xwendin mezin bike.